Zêde borî bilind bûna rêja hejariyê û bêkariyê li sala 2016 û jêkarkeftina pitiriya projan û berhem înanê di Iraqê de. Belê Wezareta Kar û Karûbarên Komalatî di wê bawerî de asê hejariyê û bêkariyê li sala bihet kêm bibît û hikûmet stratejiyekê darîştiye bû kêmkirina hejariyê li sala 2017 bû. Derbarê wî babetî Selman Cumeylî wezîrê plandanana Iraqê ragihand bi egerê qîranê tenahî û aborî Rokena çend deverkên welatî Jêlayê Daş. Astê hejariyê di sala 2016 da bi rêja 6.5 sadê zêde kiriye û gehiştiye 300 sadê. Her wasan bêkarî bû 20 sadê bilind bûye û zoriya wan projan û berheminanê jî kar keftîne. Wezareta plandananê amaje bi wê kiriye, aboriya Iraqê binaqekî bihêz heye, bi taybet lê kertên geştyarî û giştûkalî û pêşezazî. Dibît mifajişiyanên kertê taybet werbigirin bû pêş êxistina aborî. Her wasa Ammar Munîm, peyvdarê Wezareta Kar û Karûbarên Civakîn Iraqê aşkere kiriye. Ji zêdebûna rêja hejariyê girêdayî bi girtina çend deverên berfire. Jêlayê tîrûsên Daş û ji dezdana hezaran derfetên karî û ji kar êxistina çend projeyekên giring. Amaje bi wê jî kiriye, Wezareta Kar dest pê kiriye bi cêbecekirina bernameya çavdêriya civakî li deverên rizgarkirîyên Mosul û piştevanî kirin li çend projeyên berheminanên biçûk. Digel rizgarkirina hemû Mosul da. Pêşbînî dihête kirin rêja hejarî û bêkarî li Iraqê kêm biket. Heyva Temmuz aborî, hikûmeta Iraqê stratejiyeke nû ragihandiye bû kêmkirina rêja hejarî li sala 2017 bû 2020. Iraq planek hebu bu kimkirna asli hejari li sala 2016 bu bin dehes sadı da. Beli be eger eşer da aşu daşkandına buhaya naftı plana Iraq'ı şikestin ina u reja hejari gihşte sihis sadı.